Ev çax û hemû çaxa we baş be temaşavanên hêja. Ev der Şengal e û îro sê Tebaxê sala 2025 ye. 11 sal beriya niha êk ji mezintirîn komkujiyên vê sedsalê li ser gelêkê xwecihî, li ser gelêkê resen, gelê Êzdî yê Şengalê hat. Gelê Êzdî yê Şengalê ku Zarokên Derwêş Ebdî û Edûla li ser erdê xwe jiyan dikirin. Bi azadane jiyan dikirin. Li ser çanda xwe, li ser hebûna xwe, pênaseya xwe dikirin, jiyana xwe dikirin. Rastî mezintirîn komkujî hatin ji aliyê terorîstên DAIŞ'ê wek ewrêke reş û tarî li ser esmana Şengalê xezeba barana xezebê barandin û ev dere kirine gola xwînê. Ev dere qeza navenda qeza Şengalê ye. Cihê ku em niha hatine vir bi seda kes, bi hezara kes kom bûne li vir. Her salê sê tebaqê salvegera fermana 74emîn fermana li ser Êzdiyên Şengalê û derdora wê jî kom dibin daxwaza çarenivîsa kesûkarên xwe dikin, daxwaza mafa xwe dikin. Ez dixwazim zêdetir wê derê nîşanê we bidim temaşavanên hêja. Bi rastî mirov dema tête vir hestêke cuda heye. Yanî xaniyên Rûsyayê di dema şerê DAIŞ'ê de hatine ji nav birin, kavilên ku heye, resmên ku ew kesên ku ew êzdiyên ku li vir bi hezaran hatin şehîdkirin, li hezaran niha jî di nav gorên bi kom in, hîna hestiyê wan nediyar e, hîna nasnameyên wan nediyar e, nediyar e li ku derê ne. Hemî resmê wan, piraniya resmê wan dikarin bêjin wêneyê wan daliqandîne li ser wan dîwara. Dibînin xelk jî li vir kom bûne. Eger em hinekî bimeşin em ê nîşanê we bidin. Ev dîmenên hanê hemî wêneyên xelkê Şingalê ku di komkujiya terorîstên DAIŞ'ê de şehîd bibûn, jiyana xwe ji dest dan. Gelek xelk hatine vir dibêjin êdî em naxwazin fermaneke dî li ser me were. Yanî dibêjin êdî em hişyar in. Em ew gel in ku êdî nahêlin careke dî fermanê li ser me were. Û em daxwaza rofatê xwe dikin, em daxwaza kesûkarên xwe dikin ku li wê derê şehîd bûne. Dîtina wan wêneyan, dîtina ev wêraneyên hanê, kesek nizanibe dema were wir, bêje belkî vê derê yanî belkî sînemayek bê, şereke mezin çêbû. Lê ev dere dilê Çiyayên Zagros Torosê ye. Şengal, Şengala mezin ku Şengala dîrokî ku kokeke mezin heye hatiye komkujkirin. Em niha hatine vir di vê derê digerên li gel gelek ji xwe yê vir hemû kesên wan şehîd bûne di vê fermanê de vê komkujiyê de jiyana xwe ji dest dane. Em dixwazin li gel wan bipeyvin, nêrîna wan bigirin, bizanim daxwaza wan çi ye hatine vir. Merheba ji te re. Merheba. Tu çawan î? Navê te bi xêr. Ferhad Dûmo. Kak Ferhad, bi rastî ez bi xwe dema hatim vir hestêkê cuda heye. Dîtina ev xirbên hanê, kawlên hanê, ew qas resm û wêneyên li ser dar û dîwar bi hezaran Êzdiyên me li wir hatin komkujkirin. Hûn niha hatine vir daxwaza çi dikin? Belê, pêşî hûn bi xêr hatin. Me li vê dirê 25 mehê me dest pê kiriye hetanekî roja îro wê heta êvarî berdewam bê. Daxwaza me jî ew a li vê dirê belkî tu jî zanî heta niha 7000 sûretî daleqandî heye. Çi mefqûd in çi yê destê DAIŞ de weke bêjim te çi şehîdê Sîba Şêxidir û Girezêrê 2007 14 tebaxê ne. Daxwaza me ew a hestiyê me bêne rakirin. Yanî dikarim bêjim te nava vê dirê de heta niha belkî bi seda gorê hîç ser erdê hene hîç ew hikûmeta Iraqê ranekirîne. Daxwaza me ew a ew hestî bêne rakirin da malbatê di wan şehîda eleqel gora goreka wan hebe ku çine ser gora kurê xwe ya şekî wisa. Belê. Baş e niha ew kesên ku hatine vir hemî. Min hinek zarok dîtin neh salî ne, deh salî ne yanî ev e 11 sal bi ser ev fermanê re derbas dibe. Yanî hûn ev nifşa kevin ji vê nifşa nû re dibêjin ku çi hovîtiyê li ser wan hatiye kirin, çawa terorîstên DAIŞ'ê hatin warê wan talan kirin ji bo ku ew jî ev dîroka xwe, mêjûya xwe ji bîr nekin. Erê. Ê pa ma tu jî pa belkî te jî dîtiye. Niha gelek caran têne vê derê weke niha dayikek li vê derê bû. 21 ji mala wê nemaye. 21 nefer ji mala wê çûyîne. Hinek zarok tên viraz bijim tu kurê kê yî heta niha nizanê kurê kê ye. Te fehm kir çawa? Ji destê DAIŞ dibû emrê wî belkî şeş meh bûn. Niha emrê wî deh sal in yanî. Ne dag mabû, ne bab mabû, mirovekî wî nemabû, li malbateke yekî Êzdî wek ez bikarim bêjim me tedmînê. Yanî bi rastî tiştekî gelekî zehmet e û her sal sêyî heşt 2014 wextê em bîr tînin em gelek têşin çend çûm çîrokin nû dibihîzin nû henek tê gotin belkî te jî dîte berî du heftiya ye nû keçikeke a Êzidî ji Sûriyê hate rizgarkirin. Daxwaza me jî çend hikûmetê dinya Xwedê hemûkê heye. Madem heta niha êxsîrê me mewcûd in çi Sûriyeyê çi Tirkiyeyê lazim e karekî bikin ku wan însana bînin. Yanî yanî kifra ez li xwişka xwe bigerî. Lazim e hikûmetên me lê bigerîn. Ma em şe'bê wan in û me ew birîne ser wê kursiyê rûnandîne. Lazim e ew jî şekî ji me re bikin. Tu jî zanî em Êzidî gelek bi serê me hatiye. 74 ferman ne çîxe kirin bi rastî jî. Daxwaza me jî çi hikûmetê em wê ewa em me ve rabibin û em şingalên me tilînin. Yekî hizbekê de bê yan serok nizanim çi tişt bê yan nizanim kî bê yek şingalê name tilînê. Em xwedanê van şehîdan şingalê me tilîn. Ez naxwazim yekî dî çê behsa dakan bikê çawa hatiye kuştin ya behsa xwişkan bikê çawa hatiye iqtisabkirin. Lazim e ez behs bikim. Ez wê me tilînim û yê din wisa. Bi rastî gelek bi serê me hatiye weke hûn jî hemû dibînin û îro rojeke reş e ji me re. Rojeke gelekî ya nexweş e. Sê heşt. Xerafa me êzdiyar Xwedê. Baş e hûn bi hêviyê ne ku ev rûfatên we ya jî ew kesên ku niha wenda bûne hûn peyda bikin? Ba bi Xwedê hêviya me Tawisî Melek e û ji her du hikûmetê niha Iraqê de mewcûd in ku bê rizgarkirin yanî Bi rastî em em têşên wextê em zanib hikûmet li Iraqê de heye bes hikûmeteke din yan ez karim bêjime te ser aliyê Qesedê ve ya ji aliyê Yebeşê ve keçê me rizgar bikin bînin vê derê vî tiştî jî em têşên yanî ew hikûmet karê wan li wê derê ye yanî bi rastî bi zehmet e. Yanî dema hûn serdanê dikin hûn daxwazê dikin wek aliyên pêwendîdar bersivên erênî didin we? Teban pa dîmê dibêjin wiha ye wiha ye belkî tu jî zanî li Duhokê mektebek vekirîne ya keçika û û kirînê û nizanim çawa bêjim te belkî ew însanê ku li wê mektebê de kar dikin ke ew însan sêça ereba sar bûbane çûbane Sûrî wê rizgar kiribane ji bedêla ku bikirin. Ez karim vê bêjim. Baş pirsa dawî jî ji te bikim. Niha Şengal ji terorîstên DAIŞ'ê azad bû xelkê Şengalê bi xwe vê derkê bi rê ve dibin. Niha rewş hûn çawa dibînin yan jî ji bo pêşerojê hûn dixwazin çi karê bikin? Em daxwaziya me ji her însanekî ye. Şingal aramî tê de heye, Şingal emn û eman tê de heye. Belkî ez karim bêjim me neh roja em li vî cî de vî aliyê xerabî de em nivin. Tiştekî Şingalê nîne. Daxwaza me ji wan xelkê kempayê jî bên vegerîne Şingal cî û warê xwe. Xelkê kempa li wê derê ti qesrê li wan nînin. Li wê derê çadirekê de ne ke bêjin mala me ketiye ke mala we ketî bê werin wê çadirê li erdê mala xwe de ava bikin. Û hemdullah Şingal gelekî ya xweş e. Me xwe nas kiriye em careka dî em jî qebûl nakin dijminek bê bikeve nêv me de û hevserê me bike. Niha me hêzê xwe hene em jî kê ji niha pê ve derkevin û rastiyê bêjin û em jî gelek spasiya we dikin ke hûn îro vê derê mewcûd bûne û dengê me êzdiya hûn wesilîne ciyekî. Gelek. Gelek spas ji bo we. Belê temaşevanên hêja wek we dît eve nêrîna yek ji kesên êzdî bû li vê derê. Yanî piranî dixwazin ku dibêjin em hestiyê kesûkarê xwe dixwazin ku niha jî bi hezaran gorên yanî bi sedan gorên bi kom hene ku nehatine hildan daxwaz dikin dibêjin divê ev hestiyê kesûkarê me bêne peydakirin û bi gelek kesan jî ku hîna destê DAIŞ'ê dane çarenivîsa wan nediyar e. Wek ew bi xwe jî dibêjin carna ji çîro ji ji nûçeyan dibîsin ya ji aliyên pêwendîdar yên dîtir dibîsin ku kesûkarê wan li Sûriyê ya li Rojava ya ya li li beşên dîtir yê wan deran tên peydakirin ku bi sala destê DAIŞ'ê de bûye. Ev dere temaşa wan hêja ku hûn dibînin di şerê DAIŞ'ê de xirab bûye. Lê Bi sedan hezaran wêneyên kesên ku di komkujiyê de jiyana xwe ji dest dane bûne qurbaniyê destê terorîstên DAIŞ'ê de hemî wêneyên wan in. Kesên zarok, pîr, kal, genc di nav wan de ne. Dîmenêke bi rastî naxejêne yanî dîroka hem di dîroka êzdatiyê de hem jî bi giştî li ser hemî dîroka mirovahiyê de xaleke reş e. Dîtina dîmenên wisa hezaran kesî ku hatine komelkujkirin. Niha mêvanek dî jî li gel me ye. Mamosta silav û rêz. Ezîzê min î ser çiya ve. Sax bî. Navê te bi xêr. Navê min Miyeser Yûsuf e. Bi xêr hatî. Na hûn hatine vir ji bilî kesûkarên xwe wekî din daxwaza çi dikin? Daxwaza me heke emrên van heftî sal bû heke li Tilehfer ser jî kirin û heke kurmamê me El Hidûd Daiş îdam kirin. Heke Aîletê min xwe girtin daka wê û bavê wê û birayê wê. Vêcav hemû aîletê me teqrîben ez bêjme te ez karim bêjme te sîhçêlek ji mirov û ewê dima hatine kuştin û hatine girtin. Heke îro tî dibînî em hatin vê derê sekinîn. Heke me dî mesûlekî me nîne. Heke me dît yek serê xwe ne Umam Mutehîde, ne Îtîhadil Ewropî, ne hikûmet tî dibînî ev ji 25 dema li vê derê ew kiriye hekem çar xortî dê zidiya û xortê dê zidiya hemûka bê ferq û cudayê heke hatin vê derê me yek mesûl nedît. Ne mesûlekî me û ne hikûmetek û ne munezem mala û ava heke hûn hatin da hûn rîsala me bigihînin. Heke bi hezara dak û xwîşk Heke heta nuha di windayne, heke pîleyskê bi xwîna me dikin, bi hestê me. Min vê bi rîsale bigehiya her însanekî mesûl. Henek heyne şingal nedîtîne bi navê şingalê dipeyvin. Henek ne şingalên xwe yê zihayê ne bi şingal. Me hêvî heye bi xwîna van hestiya. Bes bi ruxseta te ez tiştekî bînim. Da tu zanibî weke weke gotî ev me ew kir. Da em rîsalê biwesilîn rojekê laşê me bê kifin bûn. Ev jî rîsaleka heka me kifin kir me got mirî wextê mirê lazime te kifin bikî. Heka heta nuha hestê me li qadê ne. Heta nuha dibêjin tehalufê dewlî û hikûmeta Iraqê û siyasî hemû dibêjin Daiş xelas bû. Yanî Daiş xelas bû kayê xisîrê dima. Me divê mesîrê wan zanibin. Tu zanî ev 11 sal in û ev karê me kirî me hingî dilê me tîşa munezemata hikûmeta Wezîra Xariciya Almanya got 800 milyon euro me ji xelkê Şingar re kiriye wahid bilmiye ji xelkê Şingar re nehate serfkirin ne ji ber dirave ez dibêjim mana peyvê bi milyarê dolara bi xwîna û hestê di me têzidiya heka tîcaretê pê dikin. Heka المفروض îro mîrê Êzidiyayê li vê derê ba. Îro mîrê Êzidiya me hêvî heye hûn vê derê xin. Îro mîrê Êzidiya المفروض li vê derê ba. Îro medviya Meclis Ruhanî li vê derê ba. Îro Şingal îbade bû. Sê ma heşt 2014 heka me çar bira û çar xorte heka me got were em tiştekî bikin em bînin bi çadir me vegirtin li vê derê ne minezemekê misade me kiriye ne hizbekê û ne hikûmetekê. Lê dîsa hûn berdewam in li ser kar û çalakiyên xwe, hûn daxwaziya xwe her dikin û xelk jî gelekî kom dibe û alîkariya we dike. Ev xêr û xilmeta Êzidiya ye. Heke bê ferq û cidayî heke îro Êzidiya hat xêra serdayê Êzidiya heke li vê derê ew bû. Bawer bikim hatine kuştin ji ber em Êzidî bûn. Ji ber navê Êzidtayê ser me bû. Gelek Gelek însan heyne nizane çi mana însaniyetê ye. Wextê însan însan be ne şert e nuha ez û tu rayek bin. Bes bi însaniyetê min birayê diyekin. Ev me hêvî heye. Ev bigehê rîsala hikûmetê. Bes derewa derewa li vî miletî bikin. Bes vî miletî bikenin. Bes bi xwîna van hestiya. Me hêvî heye saleke dî em hestekê xwe li qadê nebînin. Me hêvî heye me divê êxsîreke me nemîne. Yani bes bes min divê tu binêrî zembê vî çi bû heka heka mesen serjîkirin ji berî êzidî bû. Heka ev qîçik iqtisab kirin ji ber êzidî bû. Tu zanî sûkê bi çendî difirotin? Bawer bike bi deh dolara difirotin. Belaşê dan. Mixabin Sec carî mixabin heka heka wê rojê ne zemîr ma, ne wijdan ma û ev rîsale her însanekî misaeda me kirbe. Iza xwe bike heta Besra her însanekî misaeda me kirbe em memnûnê wî ne heke rojekê avek dabiye zar wê dima. Ne bî mane te îro tiştekî ji min re kir tu îro bêyî tu xwe bi ser min de bigirî ya tu bêjî em ê qenciya we bêjin. Lê me dît bi rastiya xwe de ez ez însanekî Ê elaqetê min ji tiştek nê xêr ji hestî û ewê dima heke me dî şîrê berê xwe xelkê Zaxo da êzdiya bi rastî rastiyê bêjim û bi rastî heke Macî Temîmî ji xelkê Besra ya. Heke hat serê ça heke ew însan şehîd bû me hîj ji bîra ne. Em şehîdê xwe ji bîra nekin. Heke xelkê Rojava jî hatin vê derê şehîd bû em şehîdê wan jî. Û heke miqawema Êzdî Şêx Xêrî heke şehîd bû û heke şervanê çayê Şingalê texsîr nekin bi silahê besît heke DAIŞ ji kênandin. Û em memnûnê her yekê Xwedê û Tawisî Melek. Heqê me bi heqê biba û şehîdê me birehemîne her însanekî şehîd bûyî li vê derê Xwedê û Tawisî Melek birehemîne û me di vê rîsale bo hesiliya mesûla bes bi xwîna me bi hestê me me hêvî heye hûn dilê dak û xwişka bes bişkênin lên heta nuha Ev nize çi bêjin. Hingiya mezin e birîna me. Hingiya hingî yê hemû derewal me dikin. Ji mesûlê di Êzidiyan bigire, ji hikûmetê ne cerî. Hûn hûn rexne bi giştî li li asta xizmetguzariyê û giştî rewşa Êzidiyan dikin. Bahwer bike, bahwer ji Xwedê bike. Doh me diviya muhafiz hat ba vê derê. Heke muhafiz hate Tillehfer, heke imara Beac kirîna, heke imara Tillehfer kirîna, heke imara Mûsil kirîna, Enbar kirîna. Şingal mihtac e, Şingale birîndar e, Şingal bi hezarate zihiye daye. Heke heke em bêjin Em bêjin û em nebêjin hemû di muqeser in. Hemû mesûl di muqeser in. Ew weşî gazina me ji mesûlê dê zidiya ye. Hûn çon li berlemande rûniştin. Me hêvî heye heke hûn karibin bên li vê derê bisekin. Ne şert e li vê derê ser meqberekê bisekinin. Girzerik, Sîba Şêx Xidir, El Koço, El ew. Min naviye çobane qaa. Weke van xortê dê zidiya. Tî dibînî çend hemû xortên Qîçin, dakin, xwîşkin heka îro el vê derê sekinîne çi re min li vir sekinîn? Tu zanî çi re min li vir sekinîne? Heka heka şingala xerabûye. Heka şingala edemiriye. Heta nuha heta nuha em dibînin mesûlê peyivê mesûl bes li erdil waqe de tiştek nîne. Zamîr û wijdanê mesûl bê tî qani'î tî qani'î tu xizmeta Êzidiya dikî. Rast e hûn hinek şixula dikin bes karîte û ew şixul ji yekê dûr in û silavê min çend îlamiya hemû kar re ye. Heke heke îro hûn tên vê te'b û zehmetê weke me dikêjin da çi? Hûn rîsala vî miletî bigihînin. Hûn rîsala Êzidiya bi duristî bigehînin. Û ez memnûnê wey me û her însanekî li vir hadir bûyî ser serê me û ser çavê me hat. Gelek spas ji bo we. Her bijî. Belê temaşevanên hêja ev bi xwe jî yek ji ew rêkxerên ku salane got wek di 25 meha heft heya roja fermanê çalakiyê pêk tînin. Yanî bi hezara em bêjin wênên ku di komkujiyê de jiyana xwe ji dest dane şehîd bûne dadileqînin. Niha Wekî ku hûn jî dizanin bi hezaran kes çarenivîsa wan nediyar e. Gelekî ji wan dem bi dem yanî piştî demekî diyar dibe ku ji destê DAIŞ'ê rizgar bûne. Niha jî li vir hejmarekî genç hene ku ji destê DAIŞ'ê rizgar bûne. Bi taybetî yek ji wan heye ku di sala 2019 an de dema Ji destê DAIŞ'ê piştî pênc sala rizgar dibe. Yekem gotina wî ev e ku dibêje ma çi bi Şengalê hatiye. Ew jî kekê mazin e niha li gel me ye. Kekê mazin tu çawan î? Serê min ser baş î. Em dixwazin çîroka xwe ji bo temaşevanên me û giştî bê ji bo em jî zanibin ji roja fermanê tu li kur bûyî çi bi serê te hat? Rastî gelek memnûn ji qenaetê we û muşahidiyê di we re gel vê derê hadir bûyîne. Li sê heşt 2014 nefsa vê rojê ma baz da DAIŞ hat ma baz da cî de. Bi rastî ne ji bê xîretî ma baz da lê bes pa qewataka ma nebû. Yek nebû dîfaê ji me re bike loma em çûn. Wê rojê me baz da em çûne çî de û bi rêve em hatine girtin. Ez û daka xwe û birayê xwe û bavê xwe û daka xwe pêr em hatine girtin. Birna Tilbinat em telîmî yanî got lazim hûn şehadeta xwe bidin ala sebîl hûn bisilman bibin. Ê şehadetî nedaba dikuştin. المهم ma şehadetiya xwe da ala sebîl bes dema nekujin. Li wî çaxî de ez ê kiçik bûm bi rastî. Hemirê min neh sal bûn tiştek ji destê min netat û ne yani tiştek ji destê kitekî netat. Silaha ber û te bû tey çi kiriba. Li wî çaxî de em birine Tilbinat, me şehadetiya xwe da piştî ji Tilbinat em birine Koço. Birine Koço bi rastî jî wî wextî nûber bû xelkê Koço kuştibûn. Yanî yekî xwe ji bîna goştê evê dihatîne kuştin yekî xwe ji bîna goşt nedigirt, ji xwe ji bîna hestiya nedigirt. Yanî debar nedibû. Bi rastî jî Ehmed Caso li medreseyê de hatibû kuştin, li wê derê de kuştibûn. Eslen babê min ax avîte ser destê û destê wî sey derketîbû bi edabeke pîs kuştibûn û ji wî çaxê de û heta niha. Yanî tu zaribûyî te hemî wane bi çavê xwe dîtiye? Belê min hemû bi çavê xwe dît. Tiştê bi çavê xwe min nedîtî ez nabêjim abeden. Li wî çaxê em birine Tilehfer. Piştî birîne Tilehfer em jê qut kirin li wê derê. Daka me bi cida kirin, daka min û birayê min bi cida kirin û ez cida kirim û babê min cida kirin û keçê dî jî ê tê zidiya cida kirin. Ji wî çaxê de û heta niha ma babê xwe nedît. Pênc sala li destê DAIŞ de mam. Ne daka xwe ne birayê xwe min yek jî nedît heta wî çaxê ta em neherirîn. Û ev jî teswîra babê min e pazara êt weke wî nuhet girtîne û pazara êt weke wî yanî yekiş malê felitiye yanî zên ew ew ê çe kûyî derê çi dem bê wî bû yanî çi dem Ji mala we tenê tu felitî? Na hemdila em sê felitîne û heta nuha babê ma maye. Daka ma pêr cî ji kurbay babê min mir û babê me yî pêr cî ji kurbay wî mir. Yanî çi dem bê mabû, ma çi kiribû, ma çi bi serê alemê kiribû wisa bi serê me hat. Bi rastî jî tu tê nêv van sûrete têneka dibînî hemrê wî pênc sal e. Yanî çi dem bê wî bû, çi zanî ji dîn û çi zanî nehu ev wisa ne û ya ev heq ev batil e. Baş e, gotinekî te heye ku her kesê bi rastî niha ez dema hatim vir her kesî te dît dibêje ma çi bi Şengalê hatiye. Hinek behsa vê gotinê ji bo me bike. Kengê te ev gotin got û te çima vê gotin gotiye? Bila temaşevanên me jî zanibin. Rastî di doy meha sê 2019 wextê li ser destê hevala saetî me herirandin ji qibelê Quwat Sûriye Demokratiya Nûberas herirîm pa bi rastî li dî min ba DAIŞ digotin me wisa yanî nehu me Şingal nehiştiye me hemû kuştin heke hûn vegeriyayne nêv aîletê xwe wê we kujin qebûl nakin hûn derbasî îslamê bûyne wê we kujin li wî çaxê piştê satîm yan li sehra Dêre Zor ba hevala min got tiştekî bi Şingalê hatiye û wextê min gotî tiştekî bi Şingalê hatiye bi rastî min nizanî Şingala wisa ne min nizanî wisa bi serê Êzidiya hatiye. Li bes pa hawa ev qedera me bû. Hemdullah ji Xwedê hekata niha em man jî û heta dinê em iftixarê bi van dibin nehu xwe li ber me de dane şehîdkirin û xwe dane mefqûdkirin ela sebîl ji ber vê qediya Êzidiya ji ber de navê Êzidiya tikê winda nebê navê Şingal winda nebê û hemdullah. Daxwazê we ji bo ku hatine vir ji bo ku hûn navê Şingalê winda nebê û kesûkarên we ku şehîd bûne yên ku niha bi hezaran gorê sedan gorên bi kom hene. Bêne hildan û hûn çarenivîsê wan zanibin. Bi rastî heta niha ev hezara li destê wan de heye. Çil mixeyemê holê û çil xelayê nayima li ciyê cida li destê wan de heye. Xaseten sehra Enbar a tijî Êzidî ye. Hemû hemû zaro ne. Bi zora Belê hîna destê DAIŞ'ê de. Belê belê. Bi zora birine wê derê. Ez yekiş wan bûm min digotin em ê te bin bes bi rastî ez neçûm. Wêngê gelek ji hevalên me birin. Û bi rastî heta niha gelek li destê wan de mayîne û ê hatiye şehîdkirin Xwedê birehimîne û pît ser bilind in û ê mefqûd jî Xwedê bi saxî û silametî li mala wî vegêrê û li hîviya Xwedê Xwedê heqê me bibe. Gelek spas. Bi rastî çîrokên bi êş in. Ev kesên ku li vir kom bûne hemî destê DAIŞ'ê de bûne, rizgar bûne. Niha kesek dî li gel me ye. Merheba ji te re. Serçavê. Navê te bi xêr. Navê min Barzan Îdo. Kekê Bedran hinek çîrokê xwe ji me re bêje. Bile. 2014 el sê heşt em li em li ser sîbayekê bûn qapûsî. Wextêka DAIŞ hatî em li ser wê sîbayê bûn. Wextêka DAIŞ hatî em li ser wê sîbayê em li qapûsî ha negirdin. Wextêka em girtîn em birna em birna Koço. Em birna Koço wan pavêja wextêka em birîne Koço wan Yekem li malê koço wan digeriyan. Ma gelek care hestî me dîtin, me serî dîtin, me dest dîtin. Pavêca el koço de weka gelek aîletê Êzidî el koço de hebûn. Weka gelek Êzidî anîbûne zikê koço wan de. Her aîletekî Êzidî kiribûne weka zikê malekê de el koço de. Em dor di sê roja tişeyî wisa em li koço man. Piştîngê beriyeke me ji koço bibin got nema got bila got bila çend weka çend mêr hemû kom kirin kirine zikê medresa a koço de. Û rabûn ew jin hemû kom kirin li wê miqabilî wê medresa awa Koço. Avêja jin û zar û keçikû ew hemû kom kirin zika zikê wê malê de awa li miqabilî medresa Koço. Gelek Daeş hatin Tilehferî ew bûn hatin. Hatin ev keçikê de vê de ke cihil wan ev emrên mezin wan. Rabûn ji nêv dagê wan deranîn başqa kirin. Rabûn weka pala hemû ka dane dîwêr û hemû bi rêz kirin kirine zikê terembêla de û hemû ji xwe re birin. Piştî ka ew keçik û ew ji xwe re birîn vêca rabûn em rabûn ew mêr û jin û dîsa vegerandin me vegerandine zikê wan malê de wê de ke zikê koço wan de. Piştî hingê vêca el koço roja dî em hewlandine a Mûsil. Hewlandine Mûsil em birina a Mûsilê em kirine zikê mala wan de weka maleka gelekê mezin bû weka şiqa wan bû. Em gelek dêzidî em em zikê wê malê de em li baye bûn. Ez û aîletê xwe jî em ka weka em li baye bûn. Wê çaxê emrê te çi qasî bû? Wextê ez kesdî me ji destê Daeş de ez neyî ez neyî mezin bû ez jî kiçik bûm. A. Wextêka vêca birîne Mûsil û wan pavêje dîsa hatine koserekiş vanên mezin anîn gonê pase. Pasekiş wan anîn dîsa ew keçik û ew hemû weke ji nêv dagê wan başqa kirin. Û jinebî ew jî ji nêv deranîn başqa kirin hemû kirine zikê wê pasê de û hemû ji xwe re birin. Piştî hingê vêca em em hewlandina Tilehferê Heyîd Xedra de em birina Tilehfer. Em mehekê li Tilehferê li Heyîd Xedra de em man. Li Tilehferê li Heyîd Xedra dî min gone mêra wan werna ez dikê camîê wan de yanî yanî weka nimêjê wan bikin. Piştî ka wê mehê li Tilehferê li Heyîd Xedra wan de Rabûn sê qelabe ji vanê evê taket mezin anîn. El camîê de ban kirin gotin ku bila çend ew mêr hemû kom bibin bêna camîê de ba me. Ew mêr hemû kom kirin ayna zikê wê camîê de hemû bi rêz kirin kirine zikê wan qelaba wan de. Ew her sê qelabe tijî mêrû ew kirin û birin. Tu kîjan salê rizgar bû ji destê DAIŞ'ê? Ez li 2018 ez ji destê DAIŞ hatim. Li ku derê? Li li Sûrî ez li Sûrî bûm ez hatim. Heval ez xelas kirim Qewatê Sûriye Dîmokratîya wan ez ji destê DAIŞ xelas kirim. Kuşa tu hatî Şengalê? A sen me Şengalê vêca ez li hol bawaka ba mala xalê xwe wan im. Eger tu dixwazî hinek behsa destê xwe ji me re bike yanî ev e gelek hovîtiyên terorîstên DAIŞ'ê ye bi rastî dîmenên xembar in lê eger tu bo temaşevanên me bêjî bila ew jî zanibin çiqasî dirinde bûne çiqasî hov bûne ev terorîstên DAIŞ'ê. Ya destê min wexteka me meeskerê li Reqayê wexteka me meesker xelas kirîn ez û 33 hevalet xwe Êzidî bûn me li me Reqayê me tedrîb kir meeskerê Reqayê digot nê sehre Wexteka me meesker xelas kirî em meha gel meesker man. Piştêka me meesker xelas kirî em ayîne zikê malekê de Reqayê de. Zikê wê mala Reqayê de wan de em rojekê zikê wê malê de man. Roja dî gotin ku me we bine Dêrezorê wan yanî ba ba matarê Dêrezorê wan. Vêca beriyeka me bine ba matarê Dêrezorê wan gotine me ku me navê we nivîsin heke rojekê navê de we hatin xwe çi xwe bifecirînin. Em her 33 Êzidî em kirina nîvî yanî wek em teqsîm kirin panze panze. Navê me nivîsîn hinekiş ma panze ji me navê me nivîsîn ega rojekê navê wan hatin çin xwe bi terembêla wan bifecirîn. û her panzê dîka navê wan rojekê hatin çin xwe bi hîzam nasîf xwe bifecirîn. Pişteka navê me nivîsîn got nema gomê we bine dêrezorê wan. Em birina dêrezorê wan li dêrezorê wan. Em birine ba Matarê Dêrezorê wan me li wê derê herezî û dikir li ba Matar. Wextê em birine ba Matar wan vêca piştî ne bi gelekî li ba Matar wan navê me hatin heka çin em xwe bifecirîn. Wextê li ba Daeş wan wextê şerekî Daeş wan çêbûba ke li Iraqê be heke li Sûrî be. Dîm hinek weke cahezî dikirin çandina xwe bifecirîn. Dibêje çi êzidî ban çi weka ew ban. Cahezî dikirin heke çin xwe bifecirîn. Di hevalên min hatin xwe fecirandin li Iraqê de. Yani bi dara zorê wan birin. Bi zora ew ba weka zorê wan bû cebir bû. Got min got xwe bifecirîne min got xwe nafecirînim. Got min got çira xwe nafecirînim min got xwe nafecirînim. Sê cara gonim got xwe nafecirîn vija rawin di delqal destê min dan. Di delqal destê min ê rasê dan. Destê min birîndar û pavêje ez giriyam hingêzî kiçko bûm. Ez giriyam ji ber destê xwe û min gira qotînî. Gotina min gomê xwe kenan gomê te bina a misteşfê gomê ji te rê cebirîn. Wextêka ez birîma misteşfê de ez xedirandim. Ez xedirandim ez nivistim. Wextêka ez rabûyî min dî ev destê min ê rastê jê girîne. Jê girbûn destê min dirwabûn û lifaf girbûn. Min got ew yeka destê min qut kirî digotinê Ebû Haritî Tûnisî î Tûnisî bû. Wî destê min qut kir. Min gotê min gote çire destê min qut kir negote min. Ji ber çima min xwe nefecirand rabûn destê min jê kirin. Niha tu tu rizgar bûyî li Şengalê daxwaza te çi ye peyama te çi ye? Xwedê ez bêjima te meselên ev pêncij mala me el destê DAIŞ de hîç mayînin. Em heta niha ji 2018 de salî me ez tiştekî ji dag û bavê xwe nizanim yanî ne ne daga xwe ne bavê xwe ne herdu xwişkên xwe ne ne birayê xwe tiştekî jê nizanim. Ez çar sal el ba el destê DAIŞ de mam jî li wê dirê jî ez tiştekî jê nizanim. Xwedê meselen me diviya meselen hekeka van naciyada wan bijim van yeka mefqûda wan ji me re yanî vegeran vegerandiban. Weka em tiştekî jê nizanin heden hûn. Belê me niha rizgarbûyek dî yê destê DAIŞê li gel me de. Tu nînî ne? Ew peyvin her tu çêtir bû. Weka qise tam şika weka her duka bû. Tu jî li gel wan. Kîjan salê tu ketî destê DAIŞê? Zil 2014 el sisê heşt ez ketime destê DAIŞ de. Kîjan salê rizgar bû? Ez li 2019 Tamam yani peyamê te jî em peyamê te jî bikin ji ber her kesê daxwa eynî daxwazê dike ji bo ku ev deng zêdetir derkeve em peyamê we daxwaza we bigirin. Bilem. Navim Faris Îdo Xelef e. Ez li 2014 li sisê heşt ez hatime girtin li Qapûsî. Piştî heka hatine girtin em birina Koço. Abice min li Koço em li Koço hêlan dor sê meha tiştekî wisa em li Koço de hêlan. Em li wan mala wan weziandin. Bice piştî heka min li wan mala wan weziandin em birina medresa Koço. Em birina medresa Koço ew mêr û ew birina medresekê de û piştî hingê ew jin û ew jî birina ewan mala wan de. Ji piştî heka ew jin û birîna wan mala wan de gotina me got me we bina Tilehfer û wan. Piştî heka em birîne Tilehfer û wan em vêje piştî gotina me bi sê roja hûn ê me we bin me xwe cihaz kir piştî hingê bi sê roja wan birina Tilehfer û wan. Pavêje em birina Tilehfer em li Tilehfer de man. Em dor mehekê di dua em li Tilehfer man. Piştî piştî hingê gotina me Banî bavên me wan kirine qelaba wan gotine me em ê wan bin bi camia wan banî kirine tê û birin ew mêro û hemû bi qelaba birin. Ji piştî hingê jin û zaro ew jî hemû birine malekê de. Em birine malekê de piştî hingê li malê de li malê de jin zaro ew jina qut kirin birine medresa Tilehferê. Ji piştî yekem birîne medresa Tilehfer ew jin û ew jî birin. Ew jin û ji xwe re birin û keçikû ew birine medreseka dî de û zar û birine medresekê de. Mecel Tilehfer em birine medresekê de mitelimanine Qur'anê û tişta wan mitelimanine dînê xwe. Ji piştî hêka em Emrê te biçûk bû çax? A dor neh salî wan bûn. Vice piştî hêka ez li Tilehfer ez li wê derê mayîm em birine Mûsil. Ji li Mûsil ez dor salekê di duwaz li Mûsil de mam. Em mitelimanine dersê wan û tiştoyê wisa mitelimanine wisa mitelimanine nimêjê û tiştoyê wisa. Ji aile we çend kes maye niha? Niha pênc li destê wan de mayne em di do vegeriyayne. Yanî agahî hûn digirin sax in hîna? Xwedê haliyen birayekî min li Tirkiye ye î sax e. Bes ailetê min dît ez tiştekî jê nizanim. E baş e gelek spas. Kesek dî jî heye ew jî rizgar bû destê DAIŞ'ê ye ez li gel wî jî biaxivim. Merheba. Ser çava ez Şehab Xidir Mîrzayî me ez 2014 sey heşt ketime destê DAIŞ de Zilêliyê ez 2019 çardê çar ez xelas bûm ser destê hevala. Vêca niha peyamê te çi ye, daxwaza te çi ye? Daxwazê me van hestiya wan bînin, daxwaza me ya li van yexsîra bigerîn li Sûriya, li Tirkiya yanî li hemû dera ev yexsîr mewcûd in. Bes kesek nîne serê xwe pîve biyîşînê, kesek nîne van hestiya wan rake. Her ro wê serê me de ferman e. Heke her ro yekî ev hestî min girtî her ro wê di hestiya sêya min girtî meqabira wê ew kin û nayînin texîr dikin. Ev peyama me ye bi rastî. Peyameke me ye dîn nîne. Daxwazên me ev in bi rastî. Gelek spas ji bo. Weke hûn jî dibînin, dibîsin bi rastî çîrokên gelek bi êş in. Bîstina yanî van çîrokan ne yek in, ne du ne, ne sê ne. Bi sedan û bi hezaran çîrokên wisa yê yê xwînawî yê tehl hene li ser wan erda li ser wa axa. Gelek zarokên biçûk hene piştî fermanê ji dayik bûne bi rastî. Belkî ev na ji fermanê tiştek nizanibin. Yan jî dema mezin bibin ji bavê xwe bibîsin, ji kalkê xwe bibîsin, ji kesûkarê xwe bibîsin. Lê di di vê erdê de bi rastî gola xwînê çêbûye û bi êş e, çîrokên bi êş e. Niha jî gelek dayik û jin û kesên qurbaniyên Şengalê yê fermanê Li wê derê hene. Em dixwazin biçin gel wan jî. Belê em her berdewam in li navenda qeza Şengalê ne. Ji 25 meha heft heya roja sê tebaxê roja fermanê çalakî berdewam e. Li vir bi hezaran kes tên wêneyên kesên ku di komkujiyê de di fermana heftê çaremîn ya li ser Êzdiyan de şehîd bûne wan wênane dadinên. Bi rastî yek ji qurbanî ya jî Qurbaniyên herî mezin yê destê DAIŞ'ê de jî jin û keç bûn. Bi yanî nêzî 3500 kes hatin azadkirin lê hîna jî sê zêdetirî 3000 kesî destê DAIŞ'ê de mane. Jin û keçên êzdî dibirin difirotin, gelek karên kirêt û xirab dikirin. Niha jî weke hûn dibînin keçên êzdî li vir berdewam in li ser çalakiyên xwe. Em dixwazin hinekî li gel wan bipeyvin, nêrîna wan wergirin. Merheba ji we re. Merheba serçava. Navê we bixêr. Navê min Helîma ye. Hûn niha li vir kom bûne. Bi rastî jî em hemî jî dizanin yek ji qurbaniyên herî mezin ya destê êrişên terorîstên DAIŞ'ê jin û keçên Êzdî bûn. Niha hûn li vir ji 27 meha Tîrmehê ve heya niha kom bûne û çalakî dikin. Peyama we çi ye û daxwaza we çi ye hûn dixwazin çi tiştî bigihînin? Bi rastî yanî em jî wek îro wek keç û jinên Êzdî wek hûn dibînin zarokên Êzdî zilamê bi emir mezin, dayikê bi emir mezin îro li vê derê amade bûne li sûka kevin. Ji ber ku ev 11 sal derbas bûn heta heta roja îro ne êxsîrên me hatin derêxistin û ne ew dayik û xwişkên me hatin derêxistin destê DAIŞ de heta roja îro bi hezara keç û jinên me Li hepsa de hene bi hezara li destên DAIŞ'ê de hene. Yanî her wisa yanî em wek keç û jinên Êzdî wek xortên Êzdî ji 27 tîrmehê de me wek çalakî da destpêkirin. Yanî em telba mafê heq û heqê keç keç û jinê xwe bikin, em telba dayik û xwişkê xwe bikin, em telba van hestiyên ku 11 salên li gorên komîn de 11 salên li gorên komîn de mayîn Û heta niha heta roja îro ne kesekî misaada me kiriye, ne kesekî desthewnî kiriye gotiye ka em van hestiya derêxin û em bibin ji malbatê wan re. Ji ber ku ev 11 sal in dayikên me, babên me bi her bi her êşî dîşin. Ji ber ku ev 11 sal in tiştekî ji ji êxsîrê dixwe nizanin, tiştekî ji Xwişk û dakê dixwe nizanin. Ev in pazara yanî li gorê komî de hene nehatine vekirin kesekî. Heta roja îro dewleta hikûmeta Iraqê negotiye ka em van hestiya derê xwin û bidine malê wan. Eger wan gora jî vekin ew ê meha bi salan li gel wan bimînin heta ku van hestiya didine malê wan. Hûn wekî jin niha bi rastî ji ber ku li Şengalê jî kesên ku xwe diparêzin di nav wan de jî jin heye, rêxistinên wan hene, saziyên wan hene. Kar û xebatên we wekî jinan hûn çawa hewl didin zêdetir pêş bixînin? Bi rastî yanî em bêjin wek ji 2014 de yanî wek ê ku hatî hedefgirtin, ê ku hatî tecawizkirin, hatî îxtîsabkirin jinên Êzdî bûn, keçên Êzdî bûn. Yanî em jî wek jinên Êzdî, wek keçê Êzdî bi vî şiklî yanî me em xwe bi çi şiklî bi xwe bi çi. Ew ê em xwe biparêzin xwe weka ku em bêjin xwe bi rêxistin bikin heta ku em nehêlin careka dî wisa ev ferman bê ser dayik û xwişkê me, dayik û xwişkê me bikevine nav destê DAIŞ'ê de. Yanî bi hezaran het dak û keçê me li dewleta hene. Yanî ji êşa dilê xwe ji wê yanî ew êşa ku li hundirî me de êşa ku li daxilî me de yanî wê Yanî wê êşê kir ku em derkevin, em derkevine ser kolan, em derkevine ser şar, hem telba keç û keç û dayikên xwe bikin, telba xwişkên xwe bikin, telba birayê xwe bikin, telba wan hestiyên ku ev 11 sal in li gora de li wan gorên veşartî de ne heta niha kesî lê nepirsiye û heta niha kesî negotiye em wan hestiya derêxin. Yanî ji êşa dilê xwe em jî derketine û em jî telba heqê xwe dikin weke keç Keçên Êzdî taybet ji ber ku em bêhtir ê ku hatî êş kişandî em bûn dayik û keçên Êzîdxanê bûn, keçên Êzîdxanê bûn. Wek keç û jinên Êzdî peyama we ji bo giştî jinên cîhanê çi ne? Bi rastî peyama em em wek jinên Êzdî me hevçe êş kêşandî yanî hevçen yanî tecawuz li ser me hate kirin, firotin li ser keç û dayikê me hatine kirin. Yanî peyama peyama me jinê cîhanê hemûkî re ye ku xwe bi çi şêweyî xwe bi çi şiklî xwe biparêzin nehêlin ku tecawizî û firotin li ser wan bê kirin. Gelek spas ji bo we. Belê temaşevanên hêja ev jî nêrîna keç û jinên êzdî bû ku daxwaz dikin ew kesên ku ji alî DAIŞ'ê ve hatine revandin û di nav bazaran de hatine firotin niha jî tên firotin çarenivîsa wan diyar bibe û bi rastî êdî careke din nebine qurbaniyê hovîtiyên wisa nebine qurbaniyê Komkujiyên wisa mezin yên bi êş, çîrokên gelekî bi êş in bi rastî. Yanî kesên ku em dibînin li vir hemî zarokên Derwêş Ebdî û Edûlan in ku di serdemanan di serdemekî de çîrokên mezin, destanên mezin ji bo va erda vê dayik nîştimanê nivîsandine. Niha jî Dixwazin çarenivîsa kesên wan yê wenda yê ku hatine revandin diyar bibe yan kesên ku jiyana xwe ji dest dane bûn şehîd bûne bûne qurbaniya destê ev hovîtiya DAIŞ'ê herî kêm ew gorên bi kom bêne hildan çarenivîsa kesûkarê wan bête diyarkirin rûfata wan carek dî were ser erdê wan kêleke wan hebe mezareke wan hebe hemî daxwaza wan ev bû û bi sal her salî Çalakiyên wan li navenda qeza Şengalê li vê cihê ku DAIŞ wêran kiriye bi hezara resm û wêneyên kesûkarên qurbaniyan li vir dadiliqînin û daxwaza peydakirina wan û diyarkirina çarenivîsa kesûkarên xwe yê qurbanî dikin. Bi vî awayî jî em hatin dawiya bernameya xwe heya bernameyeke din şad, bextewer, azad bijîn.